Birêz Fuad Elîko endamê Komîteya Siyasî Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye da ku bêhtir rewşa Rojavayê Kurdistanê şirove bikin û bi taybetî êrîşa Tirkiye ku dixwaze ango gefa Tirkiye di encamdana operasyoneke leşkerî li Til Rifetê û ku Salih Muslim dibêje em ê rû bi rû bin. Mamoste Fuad dem baş beriya hemû tiştekî. Em ê ji Gefa Tirkiye dest pê bikin. Berî ku ez derbasî gotina Salih Muslim bim, ware wan te re şirove bikim. Heta çi radeyekê egereke bihêz heye ku li Til Rifetê li gorî ku Reuters jî eşkere kiriye dibêje operasyona Tirkiye wê Til Rifetê bê. Heta çi radeyekê nêzîk e ku operasyon were encamdan? Belê, silav û rêz. Tirkiye cidî di gefê xwe de û wexta ku derfend bi dest keve ew ê êrîşê bike. Ew derfend jî maye erêkirina Rûsya ji ber herêma Tel Rifat û gundê derdorê ew di bin kontrola Rûsa de ye û rejîm jî li Nubul û Zehra heye. Ve ku Rûsya wê sozê nede ew ê nikare derbas be. Lê Gotin baş tê kirin û bazarek çêbûye ji ber ji zû de Rûsya û Tirkî li hev kiribûn 2019 de riya for ew heya Laziqiyê ew rê bê vekirin û hêzê ê rikberiyê xwe bi şûn dibidin. Û ew hêzana xwe bi şûn dinadin û hinek ji wê riyê jî di bin destê Cebhet el-Nesra de ye. Bazara bûbû û zêdeyî 6 kîlometre bakurî rê divê sînor biv li wê de a di navbêna muarezat û navbêna rejîmê de. Ew pêk nehatiye. Ez dûr nabînim ku bazarek bi vî rengî çêbûbe û Til Rifat ew gundê derdora wê û metarê Minix muqabilî wê riyê be. Aniha tu nerîn tune ne ku ew ê sib derbas be ya du sib derbas be. Lê tiştê em dizanin mûşek di navbêna rejîmê û navbêna wan Fesailê eskerî ê tabi'ê opozisyonê berdewam e, yanî şerekî biçûk berdewam e. Eger gihaşt qonaxê û êrîşek kir, wê çaxê mana wê bû ket qonaxek din, manayê Til Rifet hat tehdîdkirin û wê Tirk derbas bin yanî. Baş. Heta niha bi ûlo maye. Baş e mamoste Fadil. Dibêm gotinên Salih Muslim hevserokê PYD di hevdîtinekê de li gel ragihandina ser bi Qesedê wan ve dibêje eger Tirkiye êrîşê Til Rifat bike her devereke din li Bakurê Rojhilatê Sûriyê ew ê çekdarên wan wê rû bi rû bin. Eger ku yek bi vî rengê he Diaxivê em bêjin divê serkeftin tomar kiribin. Ew rûbirûbûna ku behs dike li Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî hate xuyakirin. Yanî şirovate ji vê re çi ye? Wate wê çi ye dema ku Salih Muslim vê gotinê bêjî? Ne te bi xwe goye. Ev gotineke çewt e bi rastî û gelekî xwe şaş dike. Dîsa bi hezara şehîda dîn û dijînin û encam jê û îro di Rojhilata Navîn de Tirkiye hêz leşkerî gelekî giring e NATO de NATO de wexta ke keskayî ji Tirkiye re vêkeve rejîma Sûrî di mehekê dihêlîne. Şer bi bi vî rengî bi Tirkî re weke rengekî xwekujiyê, rengekî întîharê ye. Di baweriya min de ev tiştana bes ji bo propaganda bê ji va me berxwedan kir lê lê qelenê wê bi bi seda hek ne bi hezara bi xelkê şehîd herin. Tu bawerî tune yê ne li cem wan û ne li cem kesî vana karibin di wecihê cêşa Tirkî bisekinin. Ev şaşiyek gelekî mezin e. Mane wayê li Kurdistana Iraqê jî êrîş kirin û Tirk ciyê dixwestin ciyê têkevênê ketênê yanî. Gerek Salih Muslim ne bi reng vî rengî gotiba. Ji dêvla banga bangekê bike ji hêza dewlî re nûbera derbas debin. Divê ez ê şer bikim. Û metirsî heye dîja wek divê bandorê fire bikin jî ji ber Tirk dixwazin riya Eyn el Îsa bê girtin. Yanî kontrol bikin riya Eyn el Îsa û wê çaxê Menbic û Kobaniyê gişt dikeve bin kontrola leşkerê Tirkî û ew ê zirarek mezin bigihîne milet û rewşa wan î berê belengazî ew ê xerabtir bibe. Bi baweriya min de gelek hinek lêvegerê çêkin û nemûna Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî bidin ber çavê xwe. Mamoste Fuad, di heman hevdîtinê de dibêje eger ku êrîş were encamdan gel ranawestê, milet ranawestê, ew ê berevaniyê bike. Gelekî sivîl ne çek desta de heye, ne tevlî wê bazarê bûye. Dema ku Salih Muslim gel dîsa mebest vê dê weke mertal bikare nê wê bi çi rengî gel wê berxwedanê bike li gorî gotina Salih Muslim. Gelekî ku tiştek di sî de nebe. Yanî Di baweriya min de tiştek di destî wî tune, ev gotineke geleriyê wek divê ji xwe pê razîkirina xwe digerin yanî xwe qane bikin ne milet qane bikin. Milet şer naxwaze û milet êrîşê na û milet tu berxwedanê jî nikar bike. Wexta hêza wan ê leşkerî berxwedanê neke ew ê tu berxwedanê neke. Ji xeyrî wek di tiştê Kobaniyê dikirin milet gişî top bikin di hundirê li ciyekî û di îca bê de derkevin. Wek di çawa 365 gund di Efrînê de top kirin di Efrînê de piştî wê got de îca derkevin û herin way me çandir ji we re kam be vekirine li Şamba Şaba herin têkevin kaba. Kamba. Baş e ew propaganda ku berpirsên PYD belav dikin dibêjin Tirkiye partiya Erdogan AK Partî di Tirkiye de zeîf bûye eger êrîşî deverên me bikin wê dengê xwe zêde bike yanî hevkêş di vir de partiyeke mîna wan nake ango bandora êrîşê li ser û şikandina qesedê wê çi sûdê bigihênê PYD bigihêne Tirkiye di hilbijartinan de em bêjin. Yanî di vir de li pêşiya çavê xelkê dine xuyakirin ku êrişkirin li ser wan û berxwedana wan e ki ew ê bandoreke mezin di nava Tirkiyê de bike. Dixwazim bes tu ê hevkêşe şirove bikî. Ew ne rast e. Ji ber berlemana Tirkî biryar dayî berî salekê bi mafê hîna ji dema êrîşa Serê Kaniyê bû, Maf dayî wê berlemanê dayî hikûmeta Tirkî karibe berxwedanê bike ber parastina sînorê xwe de wexta ku emnê wê têkeve xeterekê. Tiştek ew ê çê nebe û ya di da yanî bira em xweş zanibin Tirkî li ser rêya jî îro penaberê li hundirê Tirkî rikberî dixwaze vegere fe ew dizanin yanî inu Til Rifet bajarê wê gundê derdore wê belkî 200,000 ji wan anha li Tirkî penaber in. Me karin rikberiyê razî bikin inu vayê me 200 300,000 me penaber vegeran. Fe ez dibêjim tu tiştek li hundir Tirkî tê nabe û vaya xewnek ji xwe re pê xwe qane dikin ne kesî din. Di baweriya min de divê têkeliya wan ev tiştekî baş bi Rûsar bikin, bi Amerîkar bikin, ev êrîş çênebe. Ji zêdeyî vê hewî tiştek destê wan tune. Baş e mamoste Fuad, dixwazim li ser vê dirê gotineke Salih Muslim rawestim. Dibêje qesede û çekdarên YPG bi tu rengî armanca leşkerên Tirkiye nakin di nava sinûrê Tirkiye de. Lê li xwe divegerê dibêje Careke din bijê ji mafê gel e berevanî li ber xwe de bike û ew kiryarên ku li Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spî çê dibin asayî ye ew berevaniye di ber xakê de û kuştin jî wî wextî helal e. Yanî cihekî nefî dike û cihekî dî jî di vir de çi bihanê dê destê Tirkiye dibêje ji mafê me ye kuştina çekdarên we, armanckirina we û kiryarên di cem we çê dibin. Ev em bêjin nebêjin îro di warekî şer de ne yanî û Gelek sînorê dirêj di navbêna wan û rikberiyê heye ji çemê Zirganê û tu her heya Eyn Îsa, heya Menbic, heya heya Til Rifat, heya Şera. Ev sînoraya bi derdora xwe belkî dora 600-700 kîlometr heye. Xwe ticaretî jî di nav wan de heye û şer jî di navbêna wan heye. Ev heq didin xwe ge û madem ge dan û stendinek tune û madem aştiyek di wî sînorî tune ye, wek êdî jî wî heqî didin xwe. Nikarim ser vêya tiştekî bêjim, lê a ez dixwazim bêjim wan karîbû bi nerîna meclisê kar kiribaya ya PKK ji nav xwe derxista û wan û me û wan tev di bigihaştane hevdû û em û wan bi rikberiyê re me dan û stendin kiriba bigihaştane hevdû ew ê rojhelatî Ferêt û û û rojavayî Ferêt ew ê biba wekî eniyek di hember rejîmê de. Ev nerîn a Amerîkiya bû. Lê mixabin ew karin bi gişar bikin lê nikarin bi kurdar bikin yanî danûstendin. Baş e mamoste Fuad vê derê dixwazim piçikî ji vê çarçoveyê derkevim. Amerîka, Rûsya eger heye ku glopa kesk ji Tirkiye re pêxin ku careke din êrîş bikin û dixwazim di heman demê ku ev lêdwana Salih Muslim derketiye û hatiye belavkirin hîna Qesedê bi xwe yanî petrolê bo navçeyên di bin destê rijêmê de jî di bin destê grûpên çekdar de ye ku li aliyekî şer dikin Til Temrê û Wanekê şer û pevçûn û li aliyekî dî bazirganiye yanî berdewam e û vediguhazê petrolê. Yanî hevkêşek bi wî rengî aloz bûye dixwazim tu bi zelalî behs bikî sedem jê çi ne û ji ber çi bi wî rengî hele hatiye pêşiya xelkê tarî bûye. Li di baweriya min de Amerîka ew ê nehêle herêma nêzîkî wê ew ê nehêle Tirkî bi nêzîkê tenê tu kes nayê vê naxin. Wek bi destpêkê got gelekî wa warê de wek dibê Rûsya wê bazarê bike yani. Wek Rûsya bazar bi Efrînê kir, bazarê wê ya jî bike. Lê tiştê dixwazim bêjim li gor ez agahdarr bûme Qesedê li Tirifetê tune yê li gor ew jî dibêjin li hêza YPK'ê yê. A Tirifetê. Ev jî bêtir xuya dike wek dê barê wan giran dike û Rûsya dixwaze yanî ev mesela giriya Helebê û Laziqiyê di nav destê xwe xist. Ev jî bi rehetî wê nekeve nav destê wê hek bazarek li hêlek di çênebe. Belê. Miza weke xuya ye peywendî bi mamoste Fuad re hate. Ya dengê te tê min. Belê mamoste belê kerem ke kerem ke mamoste berdewam be. Yani bimana انه em anha yani li gor malumat derketin rewşa 72 saeta de Tirkiye derbas bi. Lê xuyayê ew peyman hîna bi cidî nebûye û Rûsya hîna tu keskayî lê nexistiye. Baş. Û bazirganiya navbera Qesede û grûpên çekdar de mamoste li aliyekî şer dikin Til Temrê û li aliyê din jî petrolê bi hev diguhazin. Yanî bine mesela bazirganiyê pêwîstiya milet tê de heye. Ez nikarim bêjim wela bera Qesedê ne bi rejîmê bazirganiyê bike û ne bi hêzê çekdar bazirganiyê bike. Ji van riyana bigire a bazirganiyê ew ê miletê keve warekî gelekî xerab. Gelek tişt hene ê pêdiviyê jiyana rojane ne lê herêma Rojavayî Feratê ne û gelek pêwîstî jî heye li herêma Şamê wan e. Yanî ev di vî warî de mere nikare bê ji nav welat divê bê girtin. Heta di navbêna hêzê çekdar û rejîmê de jî ew bazirganî berdewam e. Waqeeke wek dibê rewşa Sûrî ferz dike ku ev bazirganî bê çêkirin yanî. Baş, gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya ku tu min re bûyî. Gelek spas.